Karolîn çima ev der wisa tarî ye? Hadi were me derê. Tu çî kwe derê? Derdê te çi ye? Aw, li min bibore hevalo. Min ji bîra kiribû ku maskê xwe ji ber rûyê xwe rakim. Erê Bîlî, em ê bi dê û bavê Muf re herin restoranê. Hadê badê, ji bo şahiya Muf divê em ji te re li kostûma min nêrin. Kapsê, bi te ev çawa ye? Ka li vê binêre. Hadî badî ev zav li te hat. Tevî wê wê her kes ji te bitirse. He, kostuma herî xweşik ya min e ne wisa? Ez dibêm çavê te baş nabînin. Maskeya te çi şêrîn e Badî? Ew ne şêrîn e, ew ecêb e. Lê mezeke? Biraz jî ez û gelek û makyaja te jî. Ey Omega, netirse Omega, ez im Badî. Pastê min ne xuyan e, pastê min. Pastê min ê bi çikolat winda bûne. Badî, te pastê Olgayê xwariye. Xeyaletek hate vir, pastê te dizî û xwar. Ka min muzîkê gudarî bikin. We got çi heval no? Bawerim li hekê xirab bîrina pastê te kiriye. Erê, ka bêje Olga, tu dizanî gava pastê te hemû bixwin wê çi bikin? Wî êrişî zarokên piçûk dike. Hekî hûn henekeke din mîna vê bikin hûn ê ji vir herin. Dengê min hat we. Baş e, em ê nekin. Çi gêjik e? Êdî heneka nekin heval no. Divê te soz nedaya. Vê gamê nema karibin. Henekên xerab bikin camêrno. Meraq nekin sîgortê avêt. Ez ê vêga hal kim. Şaş e. Ev karî dê hin xirab in ku di dilê me de dijîn. Mesele çi ye zarokno? Bes hûn di vî awayî axivîn. Ma hûn nabînin ku her kes ditirse? Îca çi? Em bi xwe natirsin. Çima ronî dîsa pê neketin gelo? Ez nizanim. Hemû sîgorta saxlem bûn. Belkî ew xeyalet nekirin. Hiş be gaz. Qet netirse Omega, ez ê te biparêzim. Ez ji vê maskê aciz bûm, meriv pê dixwire. Hey hevalno, vaye mesajek ser vê maskê heye. Weke wan filîmên xeyaleta ye. Heyfilanîna rihê fantom. Çawa ye? Hiş be mûf, tu zêde li televîzyonê temaşe dikî. Na, li min gudarî ke, tevî maske tebîetê badî jî guherî. Ew li wir bû gava ew paste wisa bi carekê winda bû û çû. Mûf, em hemû li wê derê bûn, badî masûm e, tu nabînî? Û ew xeyalet gelo di fîlm de xwe çawa jê xilas dikirin? Wî rihî tirsandin û kirin ku ji bedena mêrik derkeve. Heke tu dixwazî bitirsî em ê te bitirsînin. Baş e, ev bi kêr nehat. Ka ez biceribînim. Ev rihê maske ye. Divê em planekê çê bikin. Di filîm de ew kesê ku rih ketibû nava wî, dehf dabû nava Baş e, avê. heke ji wê kirinê ez ê vî hewî serê xwe bişim hûn hemû dînin. Ez vê qebûl nakim. Vî kûçikê bigirin hevalo. Belê. Bisekinin, ma we hemû wan nişê xwe xwariye. Em vî alî de çû. Îca gava elektrîk qut bû netirsiyan zarokno. Çi? Ew maskeyê bi lanet bû gelo? Divê ez îro sibê wê şibaka ji hevketî bidim hev. Hey, ev menûya wê restoranê ya ku em çûbûnê. He? Erê îca ji bo bixwînî divê eynikek hebe. Wa! Îca hemû peyv bera paş hatine nivîsîn. Li restorana Lolayê hûn ê hemû kulên xwe ji bîra bikin. Mesele çi ye? Min bi tenê şaşiyekê kiriye. Çi kabûsek bû. Ji rûyê xeyaletekî derewîn hindik mabû mûf û kesên din ecêbatekê bianîna serê te. Karolê nezrehê maskeyê me.